Niha çav hemî li wê yekê ne ka di aliyê yasayî de li Tirkiyê dê çi pêngav bêne avêtin. Rast e ku komîsyonek li parlamentoyê hatiye avakirin. Komîsyoneke ku heta niha guhdariya çîn û texên cuda yên civakê dike. Bizanibin ka civak li ser vê yekê çawa difikire, pêşniyazên xwe çi ne. Lê Dem Partî dibêje ku divê gavên bileztir bêne avêtin. Divê di aliyê yasayî de hinek guhertin çêbibin, şert û mercên guncaw ji bo birêveçûna vê pêvajoyê bêne kirin. Lê dengekî din heye, nerîneke din heye weke nerîna Şêwermendê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan Mehmet Uçum ku ew nerîneke cuda û taybet heye. Ew dibêje çi? Li şûna ku em bên û bendan li yasayê zêde bikin û hinek tiştan li yasayên ku li Tirkiyê hene em zêde bikin, çima em nayên û yasayeke taybet, qanûneke taybet bi vê pêvajoyê dirust nakin? Ew pêşniyaz dike ku Êdî qanûn û yasayeke taybet bi pêvajoya ku niha li Tirkiyê heye ku AK Partî weke pêvajoya Tirkiya bê teror bi nav dike, dibêje ku ka em bên û qanûneke taybet ji bo vê qonaxê çê bikin bi awayekî ku serbixwe be, xweser be, tenê ji bo vê qonaxê be, demkî be. Gelek xal hene ku Mehmet Uçum behs kiriye di nava axaftinên xwe de. Dibêje ku ev yek dê rê li ber nîqaşên gelekî zêdetir bigire. Ka em bizanibin şêwermendê Erdogan derbarê vê pêşniyaza xwe çi dibêje, çawa difikire, yasayeke bi çi awayî be, qanûneke bi çi awayî be. Berî her tiştî ew dibêje tekîtî be, yanî qanûneke bi tenê be, serbixwe be. Çawa? Dibêje ku hemû pêwîstiyên ku hene di nava yek qanûnê de, di nava yek yasayê de bê komkirin ji bo vê pêvajoyê eger hat û rojekê ji rojan hewce kir ku ew xalekê yan jî bendekê zêde bikin yanî normên din hewce bike ew dikarin li vê qanûna xwe zêde bikin ku qanûneke taybet be bi vê pêvajoyê pêvajoya Tirkiya bê teror. Ev yek ji xalên ku Serşêwermendê Erdogan di nava axaftinên xwe de behs dike ew jî yek qanûnî ye. Xaleke din ez dixwazim balê bikişînim ser ew jî demkîbûn e. Çawa? Dibêje ku ev yasaya ku em derbixin yasayek be ji bo dema pêvajoyê. Yanî ne yasayek be ku her tim Tirkiye kar pê bike. Eger hat û ev pêvajo bi dawî hat êdî ev yasa jî li gel wê biqede nemîne. Ew wisa difikire ku ev yek dê rê li ber pirsgirêkan, dê rê li ber nîqaşan bigire, nîqaşên zêde. Lewma ew li gel wê nerînê ye ku yasayeke demkî were danîn li şûna ku yasayan li yasaya heyî ya Tirkiyeyê zêde bikin. Ya din taybetî ye. Çawa taybetî? Destpêkê de min ameje pê kir. Ew dibîne ku Mehmet Uçum dibêje yasaya ku em derbixin li şûna ku yasayek be yanî şimûlî hemû kesan bike bela yasayeke taybet be bi wan endamên PKK yên ku çekê xwe danîne. Hûn dizanin ku grûpek ji PKK çekê xwe daniye. Lewma ew dibêje her Endamekî PKK'ê ku çekê xwe deyne êdî dikeve çarçoveya vê yasaya ku dê taybet be ji bo vê qonaxê. Ne tenê endamên PKK'ê yên ku xwe fesix dikin lê ew kesên ku tohmeta alîgirbûna ji bo PKK'ê di salên derbasbûyî de hatine girtin ew jî bi heman awayî dê têkevin çarçoveya vê yasayê de. Hûn dizanin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di salên dawiyê de gelek kes bi tohmeta Endamtiya PKK'ê hatine girtin. Lewma ew dibêje ev yasa taybet dibe bi endam û wekî din jî kesên ku alîgirên PKK'ê ne. Ev xaleke din e ji wan xalên ku Mehmet Uçum behs dike. Xala din ew e ku behsa xweseriyê dike. Çawa xweserî? Ew dibêje ku ev yasaya, ev qanûna ku dê bê danîn divê li ser bingeha xweseriya armanca Tirkiya bê teror be weke ku ew bi nav dikin. Yanî ew dibêje ku yasayek be li şûna ku hemû kesî xwe bigire, xweseriya xwe hebe, taybet be ji bo vê pêvajoyê bi awayekî ku di çarçove û xizmeta modêla bidawîkirina terorê û şer û pevçûnan li Tirkiyê be. Êdî bi vî awayî. awayî ev qanûn dikare xweseriya xwe bigire û çi peywendiya xwe bi yasa û qanûnên din yên taybet bi rewşên bi vî awayî tune be lê taybet be bi vê qonaxê. Xaleke din ji bilî ev xalên ku min behsê kirî ew behsa berfirehbûnê dike. Çawa berfirehbûn? Ev yasayên ku heye divê sernavên hiqûqa ceza û înfazê ya cîbicîkirinê, bi taybet hûn dizanin ev kesên ku bi tohmeta endambûna pkk yan jî alîgiriya pkk hatine girtin, di nava yasaya cezayê de yanî hejmareke ceza li ser wan tê sepandin. Lewma ew dibêje ev yasaya ku ew pêşinyaz dike, şêwermendê Erdogan pêşinyaz dike, Ne tenê vê yekê dê li xwe bigire yanî yasaya ceza û înfazê lê pirsa tevlîbûna wan di nava civakê de jî. Her wiha mafê wan yê civakî wate ev kes ku di nava vê yasayê de li xwe digire yanî cih digire bi çi awayî dê mafê xwe hebe di nava civakê de. Mafê wî yê civakî çi be? Weke nimûne ez behs bikim kesek ku dest ji dibistana xwe berdabe di temenekî biçûk de, di temenê 15 saliyê de û çûbe nava refên PKK. Eger hat û çekê xwe danî û vegeriya nava Tirkiyê, dê çi maf bi vî kesî bê dayîn? Dê çawa bê cezakirin? Dê çawa cezaya wî bê cîbicîkirin? Dê çawa tevlî civakê bibe? Ew dibêje ku ev hemû xalên ku min behsê kirî niha dê di nava vê qanûna taybet de ya taybet bi pêvajoyê cih bigire, lewma ew dikare çareseriyê bo hemû pirsên mafê civakî û tevlîkirina wan di nava civakê de bigire. Ji xwe ev mijar, mijara tevlîkirinê, tevlîkirina civakî û maf û cezayan yek ji wan mijarên serekî ye ku dem Partî jî daxwaz dike yasayeke bilez bê dayîn ji bo ku ev gerîlayên pkk yên ku çekê xwe datînin êdî ew jî bikaribin mafê xwe werbigirin û vegerin bajar û warê xwe û jiyaneke normal di nava civakê de bilîzin. Pirsa tevlîkirina wan di nava civakê û mafê wan pirseke serekî ye ku pêwîstiya xwe bi derxistina yasayekê bi vî awayî heye. Ev xala ku behsa berfirehiyê dike ya di nava yanî axaftinên şêwermendê Erdogan hatiye. Ya din pirsa lihevkirinê ye. Ev pirsa lihevkirinê çawa tê şirovekirin? Hûn dizanin ev demeke dirêj e ku dem Partî hejmareke civîn û şêwir li gel tex û çînên civakê saz kiriye, li gel wan rûniştiye. Wekî din jî MHP bi heman awayî wê jî hejmareke civîn li gel xelkê saz kiriye. AK Partî ji du heftiyan dest bi hevdîtina li gel xelkê kiriye. Yanî pirsa pêvajoya çareseriyê bi rastî ji bilî ku zemîna xwe ya siyasî li Tirkiyeyê heye, ji bilî Î Partiyê di nava parlamentoyê de ku bi awayekî yanî fermî piştevaniyê li vê pêvajoyê komîsyonê nake, wekî din hemû partiyên siyasî bi bi hikûmet û bi opozisyonê bi muxalefetê piştgiriya vê pêvajoyê dikin. Yanî zemîna siyasî ji bo vê pêvajoyê baş e. Lê di aliyê civakî de pêwîstî bi wê yekê heye ku Ew hemû hestiyariyên civakê jî li ber çavan bêne girtin. Yanî ev şerê ku di navbera pkk û dewleta Tirkiyê de heye bi salên dûr û dirêj di aliyê civakî de jî gelek pirsgirêk û kêşe dirûst kirine. Malbatên qurbaniyan daxwaziyên xwe hene, dayikên şemî û aştiyê daxwaziyên xwe hene. Wate nivîskar bi heman awayî gundî, xelkê asayî. Lewma di nava vê qanûnê de divê cih bi wê yekê bê dayîn ku çawa Lihevhatina siyasî û civakî çêbikin ku her kes li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê êdî piştevaniya xwe ji bo vê pêvajoyê rabigihîne, ji ber ku piştevaniya civakê ji bo serxistina vê pêvajoyê gelekî giring e. Wekî din şêwermendê Erdogan dibêje hinek pirs hene ku bi rastî pirsên serekî ne, prensîbên serekî ne di destûrê de nabe ku nêzîkî wan were kirin. Ew dibêje divê lihevhatina bi hestiyariyên dewletê re, bi hestiyariyên welat, netewe û xetên sor weke prensîba bingehîn ev hemû bêne hesabkirin. Her wiha Oçum di dawiya daxuyaniya xwe de axaftina xwe de dibêje dema pêvajoya derbasbûnê biqede dê her kes bikeve nava sîstema hiqûqî de ya yasayî ya ku heye. Piştre dê gavên ji bo Xurtkirina demokrasiyê bikevin rojevê, ev pêşniyaza şêwermendê Erdogan e Mehmet Uçum ku dibêje bi vî awayî ew dikarin rê li ber pirsgirêkên zêde bigire. Ev helwesta herî dawî ye di derbarê pêvajoya çareseriyê de li Bakurê Kurdistanê ku ji aliyê şêwermendê. Erdogan. Niha min behs kir ka ew çawa difikire û çi pêşniyaz kiriye.